Qur'ana pîroz Sureya Nûr ayeta 11 heta bîsta em ê wergerînin bi îzna Xwedayê mezin bi navê Xwedan ê ku Rehman û ê Rehîm e. Bêguman ew kesên ku ew bêbextiyê giran li dayika Mislimanan Ayşeyê anîn çend kes ji we ne. Hûn ê wê yekê ji xwe re xerabî hesab mekin, belkî ew jî ji bo we xêr û ji bo her yekî wana bêbextan guneh heye ew ê ku ew guneh mezin ji hilgirtiye û jê re ezabekî mezin heye. Dema we ew bêbextiya giran bihîst da bila wî mêrî û jinên bawermend der barê hev de zeneke qenc bikira û we bigota ku ew bêbextiyake aşkere ye. Da bila wana bêbextiyên der barê we îdaya xwe da çar şahîd bianîna û vêca çi dema wan şahîd neanîn îcar li cem Xweda ew derew kar bi xwe ne. Eger li dinyayê û axiretê ne jî qenc û dilovan niya Xweda yê li ser we bûye. Ji ber wê bêbextiya ku we xwe naku wî kiribû muheqeq da ezabekî mezin hûn bigihê xaftinê. Wê demê we bi zimanê xwe ji hev re radigihand û yê ku zanîna we pê tune we bi devê xwe digot. We xizir dikir ku ew tiştekî biçûk û hêsan e, halê ew ê ku li cem Xweda ew pir mezin e. Dema we ew bêbextî bihîst da bila we bigota ne babetê ji bo me ku ew bi wê Bipeyivin jî. Haşa em Xweda pak diderînin ku we derewa bi hetîketê ji me re masa Mûsa mehê bike ku ew bêbextiyake pir mezin e. Eger bi rastî hûn bawermend in, Xweda li we şîreta dike û da ku heya hûn sax bin careke din li bêbextiya wiha venegerin. Xweda der barê ferman û qedeqeyên xwe de ji we re ayetên xwe aşkere dike. Xweda zane ye, xwe dî hikmet e. Bêguman ew ê ku hêz dikin ku kiryarên xerabî mîna zînayê di nav bawermenda de belav bê û bikê wê sutiyê wan ji wan re hem li dinyayê û hem jî li axiretê ezabekî cansû heye Xweda dizanê û hûn nizanin. Eger ne ji kerem û rehma Xwedayê li ser we bûya, hûn ê bi hetîketî û. xelas bûne. Bêguman Xweda xwedî şefqet û dilovan e. Hemd û pesên sipazî ji Xweda re bê, selamê Xweda li ser me we bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta wexteke din bi xatirê we.